جبوغایا گشتی و چاپمنیه شیخ سعید افندی و هوالین وین لهمبر ظلمه و انکار سری هلدانه دویست و نه پوشبرا 1925 ده جعالی دادگاه استقلال و هاتنه شهید کرن و ایرو سالوگر وانا 95 رژیم دما هول دا همو gelin coğrafyaya Kürdistan'ı hem jali milli hem jali dini ve tevi nirxen xwe bigişti tune bike u jihev belav bike. Şeyh Seyyid Efendi u hevalên wîyên doze û Kurdistaniyan serî li ber wê netewandin li ber xwe dan. Bi sedema vîst û nehê pûşberê em dixwazin ku Hakikata berxwedana 1925 derkeve holê berpirsiyariya hemû hêzên herêmî, xwecihî û navnetewî derkeve holê û lêborînên xwe bixwazin. Hemû mafên hatine desteserkirin bên îadekirin û mafên wanê manewî were tanzîmkirin û bi vê armancê lejneyekî bêalî were avakirin ku lêkolîna wê bike. Her wiha gornê Şeyh Seyyid Efendî û hevalên wî ku li qada Şeyh Seyyidin teslîmî malbatên wan bike. Gornê Xalid Begê Cibrî, Mele Seîdê Kurdî, Seyyid Rıza û hemû gornên mazlûman teslîmî malbatên wan bibe û malbatên wan ji kêlek gornê hatine mehrûm kirin. Em dixwazin wasiyeta wan bicîbînin ku dixwestin kêla gorna wan were danîn û bi vî rengî em berpirsiyariya xwe bicîh bînin. Em ê gotinên Şeyh Seyyid Efendî ji bîr nakin. Ew digot ez niha dikim ji jiyana fanî bar bikim. Ez ne poşmanim ku diber gelê xwe û baweriya xwe feda bûme. Hew bila neviyên min mehçûb dernexin. Em bawer dikin û gazî dikin ku gelê me bi çarçoveya maf û adaletê de piskirêkên xwe yên navxweyî çareser bike, lehevkirinekî bike û li ser vê bingehê bi hemû qewm û dewletên din re bi wekhevî û yekmafî bijî. Di şexsiyeta şehîdên berxwedana 1925 de em hemû şehîdên jiyana xwe di ber mav, adalet û rûmet û azadiyê feda kirine bi bîr tînin. Em bi bîranîna wan ve girêdayîne û biryara me pêkanîna hêviyên wan e. Komeleya Şeyh Seyyid û hevalên wî 29 Pûşber 2020. Daxuyaniya me bi giştî ev e hevala.